Rêxistina Neteweyên Yekgirtî ya Guhdana Zarokan UNICEF daxwaza gihiştina xizmetguzariyên tunduristî ji bo bi dehên hezaran ji penaberên Sûrî yên ku li kampa Er-Rukban asê mane kir. Rêveberê Herêmî yê Rêxistina UNICEF li Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqya Xêret Gabalarî ragihand, Rêxistina Guhdana Zarokan UNICEF careke din vedigere û bang li hemû aliyên nakokdar û kesên bi bandor dike ji bo rêdan û hesankirina derbasbûna xizmetguzariyên sereke bi taybet xizmetguzariyên tunduristî ji bo zarok û malbatên ku li kampa El Rukban li Urdunê dijîn û serbar kir ku di heyama 48 demjimêrên borî de du zarokan li kampê ji ber zehmetiya rê ji bo nexweşxaneyê û dirustkirina astengiyan jiyana xwe ji dest dan. Kabalarî ji bo vê yekê hişyarî da xirabûna rewşa penaberên Sûrî li kampa El Rukban li Urdunê bi hatina werzê zistanê ku hejmara wan gihiştiye 45,000 penaberî û bêhtiriya wan zarok in. Ji aliyê xwe ve jî çalakvanên bi navê Tîma Hevrêzên Berzivdana Sûriyê hikûmeta Sûriye û Rûsiyê bi birîna gihiştina alîkariyên mirovî û dorpêçkirina kampê tometbar kir û hişyarî didin ji nemana kerestên xwarinê di heyama heftiyekî de. Her di vê derbarê de welatê Rûsiyê her car fikara xwe ji xirabûna rewşa mirovî li kampa Er-Rukban derdibirîne û dibêje pirsgirêka mezin ji xirabûna vê rewşê re ew e ku kamp dikeve devera El-Netef ya ku di bin kontrola Amerîka de ye bi rêyek nerewayî. Moskow daxwazê ji Washington dike ku xwe ji devera navborî vekişîne û tekeziyê li ser pêwîstiya girtina kampa Er-Rukban dike da ku hemû penaberên Sûrî vegerên li ser cih û warên xwe li Sûriyê.